Ev çend sale ez ê xwe re dibêjim ez ê vîdeoyek çê bikim. Salek zêdetir e, hêç ştek tune. Serî de min digot kamera min tune. Min çû xwe re kamerak stand. Min digot mîkrofona min tune, min çû xwe re mîkrofonek stand. Min digot lamba min tune, min çû xwe re lambê jî stand. Aniha bûyî destpêkê zêde malzeme me hene. Ewa xilas bû, min vê carê manek dinê dît. Min digot ez çêkirina vîdeoyê nizanim. Me boî wê sedî zêdetir vîdeoyê mêze kir. Min dixwast vîdeoya sif de bêqisûr be. Êçiqa hîm dibûm, me awqa çêkirina wê vîdeoyê para dida. Vê axiriyê me manek dinê dît. Zeman. Me digot kînga zemanê me hebe, ez ê wê çaxê dest pê bikim. Ez niha dizanim zeman bi xwe çê nabe. Meriviyan hildide, yan dêle zeman derbas be. Min pey awqa mana fehm kir. Serê me da tirsek hebe. Tirsa ku meriv xwe nîşan de, tirsa ku awqa xaş nebe, tirsa çavê milletê dinê. Ez awqa disenîm, wan ev tirsayê here. Ez aniha dizanim. Ez ku tiştek nekim, ev tirsayê bimîne. Ez çend salê müzîkê çê dikim. Zafî wê hin bi wê ve min nas dikin. Bi zeman ve min dixwast tiştek dinê parve bikim. Ez dixwazim wera besa çîroka bikim. Besa hunermenda bikim, besa hunerê bikim. Besa wan tiştê ku ez naxwazim bîr bikim. Ez bi kelama dengê hunermenda ve mezin bûme. Hêdî min didît ku ev tiştê ku ez pê mezin dibûm, bîr dibûm. Pey her kelamek hunermendek heye. Pey her hunermendek devrek heye. Ku em behsê lê nekin, dewr degîş dibe û çîrok bîr dibin. Boî wê ev kelana heye. Çend heftê din ez dixwazim dokümanterek were parve bikim. Ev vîdeoa li ser jiyana hunermendek. Ez ku texmê bîra xwe belke cara sifrê kilamê wî ketine bîra. Boî vê kanalê çê bikim, gerê ez tiştek para hildim. Zeman. Em êdî di 2026 da dewrek din da jiyan didin. Em zemanê xwe gidin nev WhatsAppê, Instagramê yan TikTokê. Ez ku mêze dikim, zemanê min gil van re derbas dibe. Boî wê hin pêlek me ser wan nabînim. Ne ku ez heyata hevalê xwe yan milletê xwe aciz bime. Ez dixwazim zemanê xwe para hildim. Ez nizanim ev min bigîne ku derê, ez nizanim çiqa milletê van vîdeoya mêze kin. Lê ez tiştek dizanim ku me îro vê vîdeoyê çê nekira, ez ê bi hesretek ve biçûma. Gotinek bav me heye, dibe her tiştî bike, rind bike, lê tu hesretek derê xwe de nehêle. Em ê bi hev re çîrokek nû vekin, hûn bi xêr hatin kanala min.